Li Tirkiye cara destpêkê pêşangeha pirtûkên erebî hate vekirin. Pêşangeh ji hêla saziya yekîtiya weşangerî û lêkolînên erebî ve bi piştgiriya yekîtiya nivîskarên Tirkiye ve li Stenbolê tê li darxistin. Ji bo pêşangehê ji gelek welatên erebî pêncî weşanxane pirtûkên xwe anîn Stenbolê. Xwendekar ve heta pazdên mijdarê karibin ji saet 10 sibê heta 10 êvarê li pêşangehê bigerin. Em li Tirkiye beşdarî pêşangehan dibûn. Lê em dibînin ku li Tirkiye her diçe hejmara ereban zêdetir dibe. Em dixwazin hem bazirganiyê bikin, hem jî çanda erebî belav bikin. Zêdetirî pêncî weşanxane beşdar dibin. Di nava wan de welatên weke Misir, Lübnan û Sûriye jî hene. Dihate texmînkirin ku bêhtir pirtûkên olî bên, lê ne wisa ye. Pirtûkên edebî, zanistî û çandî jî hene. Di çarşoveya bernameya pêşangehê de wê nivîskar û lêkolînerên welatên erebî jî li Stenbolê beşdarî civînan bibin. Pirtûkên tên pêşkeşkirin bêhtir bala xwendekaran û akademisyanan dikişîne. Bi taybetî pêşangehê bala xwendekarên dibistanên İmam Xetîbê û yên beşa îlahiyatê kişand. Ez Falastînî me li Ürdünê dijîm. Niha jî li Tirkiye xwendekara doktorayê me. Li Tirkiye peydakirina pirtûkên erebî gelekî zehmet bûn. Vekirina vê pêşangehê gelekî baş bû. Difikirim ku ez ê gelek pirtûkên ku pêdiviya min pê heye bibînim li vê derê. Ez li ser zimanê erebî masterê dikim. Ji ber ku teza xwe binivîsînim ez di gelek çavkaniyan digeriyam. Çûm heta bi Ürdünê. Lêbelê min peyda nekirin. Çend malper hene. Buhayê wan pirtûkan jî gelekî zêde bûn. Li vir gelek pirtûk hene. Kêmasiya vê pêşangehê tenê ew e ku ji bilî romanan zêde cî nedaye beşên diniyên edebiyatê. Desteklenirse daha da iyi olacak. Heta niha hin weşanxaneyên welatên erebî car caran beşdarî pêşangeha pirtûkan ya Stenbolê dibûn. Dîsa li Tirkiye jî hin weşanxane hene ku bi zimanê erebî weşangeriyê dikin. Lê cara yekemîn e ku pêşangehek li dar dikeve ku pirtûkên tên pêşkeşkirin bi giştî bi zimanê erebî bin. Ferit Demirel, Rûdaw, Stenbol.